Dem baş temaşevanên şarpirêz niha ez li kempa Domîzim li mala kiçikekê me ku jiya asta li ser asta Herêma Kurdistanê pila êkib dest vebînîtin û li parêzgeha Duhokê jî bo zanyarî zêdetir ez çime dev lava Mehsin ku şiyaya êkib dest xwe vebînîtin ser parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê heke hevkarê min narîkar bîtin lava ev demê te baş bîtin spas bo ev dervete û destpêk jî pîroz bîtin te çi hest hebû demê ku nimra te hate ve ku tu şiyayî 100% bînî؟ Belê hestekî gelekî xweş e. Hestekî gelekî xweş e ku min teba xwe ya bekaloriya hemî ji bîr kir piştî ku me muedel dîtî. Te rojane çend saet xwend yanî tu heta şiyayî ku ev nimre destê xwe vebînî؟ Min 8 saeta dixwend. Rojin ezmûnan min pitir dixwend digiha 10 saeta di rojê de. Ew qutabiyên ku meselen hêviyan dîbin ku nimre zêdetir bînin ku nimre wan kêmtir hatiye ve te çi heye bo wan bêjî? Bila peywendiya digel istaza bikin, tilabê zîrek bikin, feydê ji wa bibin û bila daimen musabir bin ser xwendina xwe, daimen mustemir bin, çi zuruf çêbin bila dev xwendina xwe neqerin. Û hestên te çawa yanî tu wekî di mawê ev sale de tu li penaberî de tu şiyayî 100% bînî zimanê te meselen zarawe badînî gel ya we ferq bû bo te ne zehmet bû ku tu şiyayî ev nimrê bînî؟ Bi rastî zehmet bû bes bi xwendinê û berdewamiya ser xwendinê min karî ez bo xwe wisa sehl kem. Belê. Û tu wekî qutabiyekê vê parêzgehê de em bêjin dayik û bavê te çend harîkar bûn gel te ku tu heta şiyayî meselen serkevî؟ Dayik û bavê min ez gelekî spasiya we dikim. Gelekî harîkar bîn bi min re. Ji destpêkê jî û heta ev rojî daimen ew digel min bîn, piştevaniya min dikiran, harîkar bûn digel min, çi cara ez netiştim tenê, çi tiştê wa min diviya ewa bû min pêk tanî û ez gelekî ji wan memnûn im û zor spasiya we jî dikim. Baş e, her serkeftî bî û peyama te çi ye ku lê rojekê wekî ev ro ku tu şiyayî meselen nimrekî wisa bînî te çi peyam heye bîjî? Bila qutabî dema dixwînît emel dilî wî de hebît. Çi insanê emel dilî wî de hebît Xwedê Teala dê weke dilî wî bi wî çêket û bila daimen tewekkulê xwe bavêje ser Xwedê û çita li ser xwe biket û xwendina xwe biket û înşallah yê bigihîte armancê xwe. Baş e dest xweş pîroz dîtin. Mam tu wekî bavê lava te çi hest heye ku dema te zanî kiça te şiyayê ku nimra wî 100% bîtin؟ Seyda ez gelek bi xêr hatina we dikim. Wextê me bihîstê mamostayê wê hatî dem me telefon kirî gotî han ev keça we necihiye dê doktorê li gel wê baxêvin yê wezîrê terbiyê li Hewlêrê. Em gelek pê keyfxweş bîn. Hestê me nehat wesfandin Seyda û ez spasiya Herêma Kurdistanê dikim û spasiya kak Mesûd Berzanî û Nêçîrvan û kak Mesrûr Berzanî û hikûmeta Herêma Kurdistanê hemiya yek bi yek dikim ku ev derfet dayî me em penaberê Sûrî em hatin vê dê em li vê dê jiyan û em li hatine mala birayê xwe em li mala xwe ne em nehatine dereka xerîb û heta ev bo me ev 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 qutabxana vekirin vê dê heta ev ev tulabê hosa xwendin gihane vê astê û ez spasiya mudîrê medresa wê jî dikim ya amadeya dêrê kak Ustaz Ehmed û ustazê wê jî yek bi yek teşekura wa dikim. Ew teba dîtîn heta qutabiyê wa gihane vê astê ev pole ha anîn sed seda. Piştî wextê lave yek ji wan 18 kesa bû ku 100% îna. Dema ku te zanî hestên te çi bû yanî wekî bavê? Xwedê Seyda min nayê gotin û hestê min nayê gotin ez gelek pê keyfxweş bîm bawer ke yanî hêstirê min dihatin xwarê ji keyfa. Min nezanî ez çi bêjim Seyda. Hosanê gelek xweş e Seyda Hosanê zarokê me Hosanê derkevin û ser îlamê û alem porêzbahiya wa bikê û ji mihafiz û ji wezîrê terbiyê û ji yê terbiya Sêmêlê û ji Hewlêrê û ji Duhokê û ji va re hemiya û ustazê wê mudîrê medresê hatin û cêgerê wî hatine vê dê cem me hazir bîn yanî em gelek pê keyfxweş bîn Seyda. Ji bilî kenalê tê îlamî yan xelkekê ku pîrozbahî lê kirbîtin wezîr perwerde meselen yan mihafiz çi kes telefona we kiriye ku bo pîrozbahî kirin? Me gote wezîrê yê terbiyê Hewlêrê Doktor Alan Heme Seîd te ew parêzgarê Dihokê Doktor Elî Teder ew jî peywendî li gel me kir. Mudîrê şurtê ev ê yê faydê kak Adil ew jî peywendî li gel me kir. Yê terbiya Sêmêlê kak Hisên Çelebî jî ew jî peywendî li gel me kirin. Seyda geleka xwedê peywendî li gel me kirin. Pan ez neşim navê hemiya min hafiz kim. Hindek min navê we hafiz kirine û ez spasiya we dikim yek bi yek ev telefona bo me kirîn jî. Wekî dibînîn ku hîn penaber li vêrê de we çi hest hebû yanî ku demê li mawê borî de ku hîn ev e sala meselen 2012 li vêrê heta nûke û kiça te şiya ku meselen ê kêş bi serê asta Herêma Kurdistan we çi yanî çi peyam heye bigehînin? Seyda em spasiya Herêma Kurdistanê hemiya dikin yek bi yek. Alîkarî li gel me kirîn. Bi rastî wextê em hatîn me gelek zehmetî dît. Salê ewil, salê yekê, salê didoyê xême bîn, herrî bîn, av kêmayî bî seyda. Yanî em em deh nefer di xêmekî de bîn. Ez û aîla xwe em deh nefer bîn ededê me em di xêmekî de bîn seyda. Bes elhemdulillah piço piço baş e. Me digot saleke du sala em ê bizivirin cihê xwe bes Dixweyê em ve min mane ve deh salê me em jî em jî bîne weke xelkê vê dê. Si'ra min jî bi si'ra biraderê min e. Ez niha bişime kû dê kel kes neşê baxê vê li gel min rêkê li pêşa min bigirê. Bes Seyda bes tu mişkila neke tu herî kû dê te azad î. Eh. Destê we xweş Ser serê me hatî gelek memnûn bû we jî. Belê wekî ya diyar ku lava Mehsin yek ji wan qutabiya ye ku şiya Yek ji wan 18 kesa bîtin ser astê Herêma Kurdistan ku pila êkî bînîtin nimra wî seda sed bûye. Em bi navê xwe ji pîrozbayî lê dikeyn û hêviya serkeftinê bo wan dixwazîn.